Hadi. Xwedankirina merûmalatiye li gundên devera Amediyê. Di niha de demê berhemînana şîrî ye ku her sal xwedanên van merûmalatan rêjeyeka zor ya şîrî xirve dikin, lê nebûna çikargehan piraniya ew şîrê berhem dihêt ji nav diçît. Pêdivêya me'mel bêne vê menteqê hebin, hikûmet horîkoriya feqîrî jî biket. Xelkekê me mesela pez û heywanê hey şîrê wan ne pîj dibî. Mesela ke rojek pê çû ew şîr dê ête riştin dê kel bî dê îstîfade nabî nebû xwedanê pez û heywanê û nebû hikûmetê bi xwe. Bi dîtina kesên karê xwedankirina mer û malatî radibin, dibêjin eger kargehek li vê deverê hat badanan da rêja şîrî zêdetir lê hêt. Gundê me û gelek gundê Kurdistanê hindek ihtimal e ku nêzîk bin wekî wekî bajêr şên rêçolê xwe bibin bes hindekî ki dîr in an rêçolan bernakevît her osarê bigirin belê bi xwedê heker Ew ê diger keba kargeha keba û ev rêçola lê ew ê tundî kiribû û biribû bajêra firotibû. Ehtimala da erzantir bît êk û yê sirûşke da baştir jî bît du û porê me da hê veçît û wê veçît berhemê me da her vegerî tev Kurdistanê. Xwasta hewlatiyan gelek li ser berhemên navxwe heye. Li vê deverê şiyanên pirkirina şîrê xomalî bo bazarên parêzgeha Dihokê heye. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.